Ben bir sinema sanatçısıyım. Aktörü sinemaya Kadir İnanır da hafte ve hafta saliye xweda li Stenbolê jiyana xwe ji dest da. Di nav sînemaya Tirkiyeyê de ew ji hêla gelek kesan ve dahat hezkirin. Ku di hin fîlmên xwe de jî bal dikşan ser jiyana Kurdan a dijwar. İnanır Kurd wek dostê xwe didît û heya jê dihat dixwest ku piştgiriyê bide wan. Di pêvajiya aştiyê ya yekemîn de jî di nav gruba Rêberê Fikrê de cî girtibû. İnanır digot, bila aştî were ez ê di herî pêş de bimeşim, hekê yên ku aştiyê naxwazin ew dibin hêla şer. Hezkerên İnanır ji bo wî gelek xemgîn bûn û ji dengê Amerîkayê re hestê xwe wiha anîn ziman. Kadir İnanır'ın dostaki kurda bu. Hatta dostaki insaniyetiye bu. Ye gela bu. Uluslar asasaki bu sa jiyana xwe ji bonê aşitiyê berdewam kiriye. Kadir İnanır insaneki zav baş bu. Bu insaneki demokrat bu. İnsaneki herkes hevale emekçi bu. Hevale insanı her udayı bindez bu. Hevale mazlum bu. Kadir İnanır di sala 1949 li bajarê Ordiyê li navçeya Fatsayê ji dayîk bûye. Ew di sala 1970 da dest bi kariyera xwe kiriye û di 182 fîlm û 12 jî zincireyan da rol girtiye. Fîlma wî ya Hêstirvan Ango Katırcılar di sala 1987 da li Herêma Kurdan bajarê Çewlikê hatiye kişandin û behsa jiyana Kurdan a dijwar dike. Kadir İnanır gula wî derdê wî çend sal bî tinê aşîtiya van gelan bî. Yani tivî welatê de tinê digû bila aşîtî hebe, bila biratî hebe, bila hêstirê çavê dayîka nepale. Hunermend ji bo berjewendiyê xwe tinê ne. Ji bo rihetiya xwe tinê nabe hunermend. Kadir İnanır ne ji bo berjewendiyê xwe ji bo menfîeta xwe tinê nebî. Kadir İnanır hayata xwe danî ser aşitiyê. Kadir İnanır İslamekî zeh taze bû ji bo gelê Kurd jî, ji bo barişê jî gelekî baş, İslamekî baş bû. Em ji bo wilo ez jî Mêrdînê me, ji bo gundê xwe ji ez hatime vedê, ji bo ba salî bidim. Ji bo Kadir İnanır li Harbiyê sahneya Muhsin Ertuğrul merasîmek hate çêkirin. Gelek hunermend, heval û hogirê wî beşdar bûn. Dîsa Hevserokê Dem Partiyê Tuncer Bakiran ji heyeta İmraliyê Mithat Sancar û Pervîn Buldan, Serokê Partiya Baş Musavat Dervişoğlu û gelek siyasetçi jî beşdarî ve merasîmê bûn û piştî nimêjê jî İnanır li Stenbolê li goristana Ulus hate binahkirin. Eyüp Demir, Dengê Amerika, Stenbol.